Ji dema ku rewşa Sûriyê têk çûye û Amerîka destêwerdan di Sûriyê de kiriye û heta weke niha berdewam Amerîka helwestên nû ra digihîne û bi vê çendê stratejiyeta Amerîka tu zelalî tê de nabe. Li dawîn helwest de Amerîka daxwaz kir ku pêwîst rejîma Esed çareserkirina leşkerî rawestîne û rê bide çareseriya siyasî û proseya veguhêza siyasî, ew jî li gorî biryarên navdewletî 2254. Jonathan Cohen balyozê Amerîka li Encûmena Ewlehiya Navdewletî ragihand ku pêwîst rejîma Esed û hevpeymanên wê pêngavên rastteqîne ji bo rawestandina operasyonên leşkerî bavêjin û di heman demê de haletê bincavkirinê nemînin û sivîlan ji zîndanan serbest berde û rê bide gihandina alîkariyên mirovî bo tevaya navçeyên Sûriyê. Her wiha Cohen daxwaz kir ku pêwîst e rê bi komîteya destûrî were dan da ku proseya veguhêza siyasî çalak û aktiv bike ji ber derencamên proseya veguhêza siyasî wê erênî bin. James Jeffrey şandeyê taybetê Amerîka ji bo Sûriyê gotibû ku di dema niha de Amerîka bi dû çareseriyekê digerê da ku tevaya aliyan razî bike û ew çareserî kêşeyên Sûriyê û qeyrana wê bi dawê bîne. Balyozê Amerîka li Encûmena Ewlehiya Navdewletî got ku divê di qonaxa niha de alîkariyên Gêrbêdirson şandeyê navdewletî bo Sûriyê were kirin da ku krîza Sûriyê li gorî biryarên navdewletî çareser bike û te kes kir ku pêwîst e biryara 2254 li ser erdê li Sûriyê were cîbicî kirin. Her wiha Cohen daxwaz ji welatên navdewletî û aliyên peywendîdar kir ku hewla dîtina çareseriyekê ji bo krîza Sûriyê di zûtirîn dem de bibînin ji ber rewşa Sûriyê bi giştî xirabtir dibe û ew kesên di kempa de jiyan dikin rewşa wan gelek xirab e.